Li bîreweriya dehsaliya Komkujiya Şingalê çalakvanên Êzdî bi karbidestên Emrîkî re civiyan. Wan soza piştevaniya Washington ya bêtir ji bo alîkariyên mirovanî, siyasî û proseya bidestxistina dadweriyê ji qurbaniyên destê DAIŞ re tekez kir. Piştî Serok Joe Biden biryara ragirtina kampêna nû hilbijartina xwe dayî û piştgirî daya cêgira xwe Kamala Harris, nakokiyên Demokratan vereviyan û di rawergirtinan de Harris pêş dikeve û hilbijartinên Serokatiya Amerîka ketina qonaxek nû. Bi xêr hatin bernama Çawê Washington ez Dexîlê Şemo hêviya demên xweş ji we re dikim. Rêveberên Kongreyê Niştîmanî Demokratan dibêjin piraniya nûênerên kongreyê wan ku li ber e li 19 heta 22 vê mehê li Chicago were kirin dengê xwe dane namzeda bi tenê Kamala Harris. Piştî Serok Biden xwe ji pêşbirkiyê kişandî û piştgirî daye cêgira xwe Kamala Harris, pêşbirkiya hilbijartinên serokatiyê ket qonaxek nû bi bilindbûna piştevaniyê li namzeda çaverêkirî ya Demokratan hemberî namzetê Komarî Serokê berê Donald Trump. Niha xanim kempêna xwe li wan wîlayetan germ dike ku rêjeya piştevaniyê li wê û li hevrikê wê Trump nêzîkî hev e. Li piraniya wan wîlayetan li demê ku pêşbirkî di nêvbera Serok Biden û Serokê berê Donald Trump de bû, Trump li pêş bû. Niha her kes li benda biryara xanim Harris e ka dê kê ji bo cêgiriya xwe destnîşan bike. Lîsta navên pêşbînîkirî kurt bûye û niha çar bijare hene ku fermandarên wan wîlayetane divê tê de ser bi ketinê bîne heta ku bibe serok. Bi xêr hatin bernameya Çavî Washington. Li bîreweriya dehsaliya êrîşên Komeleya Dewleta Îslamî DAIŞ li ser Şengalê jimareka çalakvanên Êzdî li Washington daxwaz ji karbidestên Amerîkî kiriye heta bêtir alîkariya asayîkirina rewşa Şengalê bikin bi danana fişarê li ser hikûmetên navendî û ya Herêma Kurdistana Iraqê jî di pirsa ewlekariya deverê de ji bo ku awareyên Şingalê bikaribin bi rûmetî vegerin ser mal û milkên xwe. Piştî civînên wan bi karbidestan re ji wana Wezîrê Derve Navenda Atlantic Council li Washington mêvandariya çalakiyeke dem dirêj kir. Ji bo pêtir zanyariyan û şirovekirina em mêvandariya Xanim Nibras Bastkî dikeyn ku alîkara birêvebera Projeya Rojhilata Navîn e li Navenda Atlantic Council li Washington ku alîkarî kiribû di rêxistina panêlan de li bîreweriya dehsaliya wê komkujiyê û herwesa serokê serok û hev damezrênerê Akademiya Şingal Mirad Îsmaîl ku niha ji wîlayeta Nebraska bi me re bi Skypeê. Nibras tu gelek bi xêr hatî, ez spasiya te dikim yanî ew kongrê we rêkxistî gelek serkeftî bû. Em li wir amade bûn. Ez dixwazim tu bi kurtî bêjî çiku li dimahiya kongrey wan panêla te pêşniyaz hinek pêşniyaz kirin yani wekû kurtiya wê wan danûstandina ji bo çawa pêngav bên avêtin ji bo ku rewşa Şingalê asayî bibe. Tu dikarî bi kurtî ji me re bêjî ew çawa bû? Belê, gelek memnûn ji bo mêvandariya te. Wekî te gotî jî çalakvanên Êzî li wê der Washington amade bûne û ne bel li gel Atlantic Council bes gelek li hikûmetî Amerîka li hêra amade bûne. Ji gelek daxwazî hebûne. Ew jî ki li reportekê amade kirîne ke munezema wekî ya Sincar Academy yan Yaza Free Ezîdî Foundation gelek tişt bo hikûmetê Iraq yan bo hikûmetê herêmê yan jî ya Amerîkî diyar kirin ka Şingal hêşta pêdivî ye. Ev 10 sal derbas bûne ser Şingal, ser cenosayda ser serê me xelkê me hatî Şingarê. Wata îro rojek hêşta gelek şol bo red bên. Êk ji wan tiştêt herê serekî damizrandina Şingalê ji aliyê xelkê me bizivirine ser mal û xelkê ciyê xwe. Ew jî wekî te gotî hikûmetî Iraqê êsta dibêjin vê te kamp bêne girtin. Bes xelkê me hêşta amade nîne bizivirîn teve ji bo gelek sebebî heyne. Êkî jî Emane êşta Şingal gelek siyasî li Şingalê de heyne. Ne bes hikûmetê Iraqe bes gelek milîşyatê heyn û Şingal wekî cêyekî bûwe polotîk gelek xelkê dewletê dî navê Şingal bite zivirte bo cihê êzîye. Gelek sebebî wî jî heyn. Min nevêt basî wê gelek bikem. Bes êk ji wan ê serekî ew e Ke me divêt xelkê me bi zivirne ve ke malê xwe hebin, êk jê hikûmet harîkariya wan biket, êk ji sedê ji mîzaniya jî an xêzana Mîzaniya dewleta Iraqê wekû xezîneya dewleta Iraqê. Belê, xezîneya dewleta Iraqê bête dine aliyekî bo xelkê me yê Şingarê ka qarîn ava keyin û xelkê wê derê bi zivirin ekî Avê û gelek tiştê dî jî bo xelkê me peyda bikin. Helbet li kombûna digel Wezîrê Derve tu ne li wê derê bûyî, Mira Îsmaîl gel me bû. Em ê biçin cem Mira Îsmaîl bes niha em di hêşta di wê kongreyê Atlantic Council de ne ku li wê derê li wê navendê xanim Ozra Zeya Cêgira Wezîrê Derve ji bo Asayîşa Medenî û Demokrasî û Mafê Mirovan dîtina hikûmeta Amerîkî ji bo çawaniya piştevanîkirina Êzdiyan zelal kir. بەڵام لە کاتێکدا ئێمە لە دەستدانی ژیانمان بیردێتەوە، هەروەها ڕێز لە هێز و خۆڕاگری و سووربوونی ڕزگاربووان دەگرین. وەک دەزانین، سەدان هەزار ئێزیدی هێشتا ئاوارە بوون، ئەوانەی دیکەش بە هەمیشەیی عێراقیان جێهێشتووە. ئێزیدییەکان لە سەرانسەری جیهاندا برینەکانی ئەو کۆمەڵکوژییە و کوشتنکارییەیان هەڵگرتووە. ئەمڕۆ ئێمە ئازارەکانیان بیردەهێنینەوە. بەڵام باشترین ڕێگا بۆ ڕێزگرتن لەو کەسانەیە کە ژیانیان لەدەستداوە، گرنگیپێدانە بە ڕزگاربووان و دابینکردنی دادپەروەرییە بۆ بەرپرسیارانی ئەم کارەساتە و لە هەمووی گرنگتر دەبێت لە بڕیارێکی هاوبەشدا یەکبگرین بۆ دڵنیابوون لەوەی کە ئەم دڕندەییە هەرگیز دووبارە نەبێتەوە. بۆ ئەم مەبەستەش من ئەمڕۆ لێرەم بۆ ئەوەی دڵنیاتان بکەمەوە کە پشتگیری وڵاتەیەکگرتووەکانی ئەمریکا بۆ کۆمەڵگای یەزیدییەکان درێژخایەنە. ئەم بچن جەم مراد ئیسماعیل کو نها بە سکایپێ ڕاستەوخوا ژن براسکا بە مەڕای هاتا دوهی ڤان دەماج هێشتا لە واشنتن بوو مراد ئەزام تو ماندووی شەڤیدیو دگەهایە لێ من دخواست ئەز بزانم کانێ بگشتی باوریاتە لەسەر وان جڤینان چاوە بوو چونکو ئەم بەحسە جڤینا گەل وەزیری دەرڤە بکن بەحسێ وان کەسین کو د کۆنفرانسی Atlantic Council دە ئاخڤین بکن بتر و بتر و بابەتان بکن لێ من دخواست بە کوردی تو بگشتی بەحسێ یانی باوریاتە ئەم بزان لەسەر وانە. سپاس دەخیل سلاف بۆ تۆ بۆ نەوراس و بۆ هەر خەلکێکی مە ببینە ئیرۆ راستیە گرنگە پشتی ده سالە کە ئێزدی کاربن دەنگی خۆ دیسا بگهینە جیێ بریارێ لە ئەمریکا ژی و لە غێری ئەمریکا ژی هەر عەردەکی بێ ئەو ژی پشتی ده سال دەرباس بووین سەر واقع ئێزدی هیچ سەر عەردێ هۆسا باش باشی نەگوهریە. حکوومەتە ئەمریکی گەلەک اهتمام دا ئەم بێژن دلگەشتنێ مە یە ئێزدیا جڤین سەر مستەوای بژنی هەری سەرەکەی سەر مستەوای وزارەتی دەرڤە جڤینەکە 45 دقە بە وەزیرە دەرباس بوو. بابەتێت ئێزدیا مە مناقەشەی هەر بابەتێکی ئێزدیا کرد مەسئلەی ئەمنێ مەسئلەی ئیدارێ مەسئلەی ئاڤاکردنا دەڤەرێت ئێزدیا مەسئلەی ڤەگەڕانا خەلکێ کۆچبەر. راستی ئەمریکی هەش 2014 دەژی یعنی پشتا ئێزدیا هەر پشتا ئێزدیانە بە هەر شکلێکی یەکە مەسەلا ئەم بێژین دژی مەرە سەکنین دژی داعش و هەروسا ئەمریکی گەلەک هەریکاری بۆ ئێزدیا کرد بۆ ئاواکردنە دەبەرێت ئێزیدیا و ئالیە سیاسی و دیبلۆماسیا بێژی ئەمریکا تەخسیر نەکرد ئێزدیا ڕۆ ئەم یعنی تخوازن ئەو هەریکاری بەردەوام ببەش بەردەبەرێت مە هیچ دەست سافی نەبوونەش ئالیە سیاسی بەش ئالی جیۆسیاسی بە پشتەڤانی ئەمریکا بۆ ئێزیدیا گەلەک گرنگە. سوپاس مراج بۆ مەسەلە بەحسە ئاسایش کرنا یان ڕەوشە ئاسایشا شنگالێ کرد چونکو لوێ ناڤاندا Atlantic Council خانم ئۆزرا زەیا جێگرا وەزیری دەرڤەش بۆ ئاسایشا مەدەنی و دێموکراسی و مافێ مروڤان بەحسی یان دیتنا حکومەتا خوا یان حکومەتە ئەمریکی کرد کا چاوانیا پشتەڤانیا وێ ڕەوشێ بکات یان ڤەگەڕاندنا ئاسایشا وێ هەرێمێ بکات. لە ڕاستیدا وەک بینیم نیشتیمانی ئێزیدیەکان شوێنێکی نهێنییە لە دڵی ئێزیدیەکان لە هەر شوێنێکا نیشتەجێ بن. سەرەڕای ئاستەنگی بەردەوامی ئاسایشی و بیناسازی لە ناوچەکەدا، وەک پێشتر بیستمان سەدان هەزار کەس بە ئاوارەیی ماونەتەوە. وڵاتە یەکگرتووەکانی ئەمریکا پابەندە بە ڕێگەدان بە هەموو ڕزگاربووان و هەموو ئاوارەکان بۆ گەڕانەوەی سەلامەت و خۆبەخشانە و بەردەوام. کەواتە ئێمە چی دەکەین لەو بارەیەوە؟ ئەمڕۆ وڵاتە یەکگرتووەکانی ئەمریکا زیاتر لە 500 ملیۆن دۆلاری تەرخان کردووە بۆ یەزیدییەکان و ڕزگاربووانی تری داعش و بەرەوپێشبردنی فرەیی ئایینی و نەژادی لە عێراق بۆ یارمەتیدان لە چاکبوونەوە و بوژاندنەوەی ئەو کۆمەڵگەیەدا. مراد min xwast bizanim bitir hûn daxwaza çî dikin ji bo mesela vegerandina asayîş û rewşa ewlekariya Şingalê ji bo xelk bikaribe vegerteve. Ji 2017 de her yek em bijin yek daxwaziya me ye ew ew kesêt êzidî yê çek hilgirt çek hilgirt hilgirtîn piştî 2014 hikûmeta Iraqî wekî em bêjin Wezaretî Dîfaa ya da ya Daxilî ya Hindiro ew wezaret karibin ewan êzîdiya yanî bîne bin structurekî ya heykelekî ya esayîşa Tabiî hikûmeta Iraqî bi rastî wekî mîlîşiye bi nêv kî mîlîşiye bê yî her ciheka ya ya çekê di wan hebin ya girêdayî ve bê bi hizbekî siyasî ve bi ya bi layenekî siyasî ve hundirûyê Iraqî be ku ji derveyê Iraqî be ew tiştekî çê nabêt piştî meselê yanî Iraq îro dewlet e. Gelek ya wisa giring e her her cihekî eskerî girêdayî bê bi hikûmetê ve ne ji derveyê hikûmetê ve. Vîca ew her dîsa ew daxwaziya me ye. Em dixwazin hikûmetê Iraqî em bêjin wekî firqekê çê bike yan lîwakê çê bike û her kesê Êzidî yê çek hilgirbin piştî 2014 bibe endam li wê li wê hêzê. Belê. Nibras yekîş daxwazê konferansî yan şekş daxwazê we wekû Atlantic Council ew jî mesela asayîşî bû. Çawa xelk bikar vegerandin. Ew çi we çi xwest? We çi diviya? Yek ji tiştê serekî wekî Noka Muradê gotî ke ev hew her kesekî çi milişa bit bête ew kirin bi Iraqê ve bête dabizrandin, ji aliyê Iraqê ve bin û ew xelkê ji derve çi her dewleteke dorûberê êd wê derê ji xelkê Şingalê derkevin an jî Şingalê derkevin ke hemû kefte di destê Êzdiya de û ya duwê jî me got eyek meyerekî ew xelkê ça bijî mezinê Şingarê bi te êkî Êzdî û çi elaqete bi hîç siyasetekê ve nebit ke bara bitir ew rewşa siyasî yan asayîşî bikevte destê xelkê me yê Êzdî de. Baş e Nibras spas. Em dizanin yanî behs bes behsê milîşyaya ye û ku Miradî jî behs kir û gelek di civînê de hat behskirin. Li demê ku DAIŞ di Şingalê de bû gelek ji wan hêza bêguman şerê DAIŞ dikir. Di pê re jî ku DAIŞ ji Şingalê derkeft ew hêzman belkû cihên xwe qayimtir kirin. Niha Şingalî dibêjin yanî hebûna wan hêza û milmilanêya di nêvbera wan de Sedemê hindê ye ku alozî dirust bin û xelkê Şingalê nikare vegere. Berpirsê Ofîsa Iraqê li Wezareta Derve ya Amerîkî ew jî li Atlantic Council diaxivî bi taybet li ser wê meselê. Em dixwazin guhdarê ewî bikin. Pêwîst e ku ji aliyê hêzên rêzê yên Iraqî ve bête kontrolkirin, ji aliyê polîsên xwecihî li gor rêkeftina Şingalê. Em ê nikaribin ewlekariya civakê bi dest bixin eger em civakê tevlî proseya ewlekariyê nekin û hikûmeta Iraqê kontrolkirinê ji destê mîlîtanên çekdar negire. Ev xaleke girîng e. Bi giştî ez dixwazim we spas bikim bo vexwendina me ji Wezareta Derve di vê salvegerê de. Ev boneyek e ku em tê de pêgiriya xwe nû bikin bo piştgiriya civakên ku li ser destê DAIŞ'ê rastî zordariyê hatine. Wek min berê got, Iraqê derfetek heye ku bibe nimûneya vehewandina nijadî û civakî li herêmê û divê serkirdayetiya siyasî ya Iraqê vê yekê hilbijêre. Û em jî wek civaka navnetewî dikarin piştgiriya wê bikin. Mirad, yanî di civaka navnetewî di çav ça piştgiriya vê hindê bike, bi taybetî jî mesela kontrolkirina wan komelên çekdar? Tu zanî îro îro Amerîka bi qewet li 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 deverê qest de ye li Sûriyeyê de û her wisa li Kurdistanê û her wisa bi rêka Yê tehalifê navdewletî li Bexdayê ye. Yanî Amerîka rolekî wê yî giring heye li deverê de hîşte dever li deverê de heye. Ya muhim e bi rastî Amerîkî û û wekî em bêjin tehalif her du jî rolekî baş li vê meselê wek em bêjin bîne cî. Ya dîtir jî em naxwazin şer li Şingal de çêbe meselê meselê derfetê ew asayîşa Şingal. Bi reyê min heka tişt hosa çû nehate helkirin, çareseriya wê tiştê nehate kirin. Yanî her şera ku li Şingalê çêbê, li nêvberê em bêjin nêvberê Tirkiye û PKK'ê de wê çêbê, nêvberê Heşdê û Cîhadê dî re wê çêbê. Ji ber weke ya giring e meseleyê Şingal ji aliyekî siyasî û diplomasî ve bête helkirin ne bi şer bête helkirin. Ji ber heke şerek li Şingal de çêbû dîsa ew ew xelkê vegeriyayê Şingal dîsa wê koçer bin koçber bin careka dîtir û vê carê bi horkêka alem derket ez bawer nakim yek car bizivirin. Yê herîkariya Êzidî jî kiribin. Me tu zanî mesel ne awe te hat herîkariya Êzidiya kir tu dû re cihê xwe li Şingal de çêkir û Şingal kî cihekî bo Brêk. ya Xêrî Tirkiye meselen. Rastî rastî ya muhim e Êzidî mewqifekî qewî bigirin. Bi reyê min reyê min weke ew e reyê min yanî wadih e. Ez bînim Êzidî gelek ji Êzidiya re gelek ya giring e piştî deh sala ew xwe girê yanî bila ji aliyê siyasî ve dibikê cêve girêdayî bî durist e. Bes ji aliyê asayîşê ve gerek asayîş bi hikûmeta Iraqî ve girêdayî bê, gerek bi Wezaretê Dîfaa û Daxiliyê ve girêdayî bê ji ber wacibê dewletê ye herîkariya ew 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 hîmayet deverê bike, wacibê hikûmetê ye piştevaniya xelkê wê minteqê bike û heke ev mesele weke em gotî nehate çareserkirin bi şer wê te çareserkirin û ke bi şer hate çareserkirin yanî ê herî xisaret be dîsa be miletê me. Belê. Mirad, bimîne li gel me em ê piştî navbirekê behsê mesela dadweriyê bikin ku qurbaniyên destê DAIŞ dixwazin dadwerî hebe û edalet hebe. Em ê vegerin cem we. Yek ji mijarên dîn civînên çalakvanên Êzdî bi karbidestên Emerîkî re berpirsyarîkirina tawanbarên DAIŞ'ê û dadwerî ji qurbaniyên tawanên wan re bû. Ev mijar bû xema bûye xema Êzdiyan piştî hikûmeta Iraqê daxwaza dawî înana erkê tîma lêkolînê ya Netewên Yekgirtî kirî bo bo berpirsyarkirina endamên DAIŞ'ê. Beth Van Schaack, Balyoza Taybet a Dadweriya Cîhanî li Wezareta Derve ya Amerîkî helwesta Amerîka li hember vê pirsgirêkê rohn kir û pêşniyaza danana mîkanîzmekê kir ji bo berdewamiya lêkolînan digel tawanbarên daiş. لە پەیوەندی دووقۆڵیەکانمان لەگەڵ عێراق، ئێمە هانمان داون بۆ دەرکردنی یاسایەکی چالاک. پێم وایە هەندێک لە لیژنەی پەرلەمان لەم جۆرە بونی هەیە کە ڕەنگە پێویستی بە ڕاوێژکاری زیاتر هەبێت. بەڵام لە ئێستەدا هیچ چوارچێوەیەکی یاسایی نییە بۆ دادگاییکردنی تاوانە نێودەوڵەتیە سەرەکیەکان لەناو عێراقدا. هەر بۆیە ئێمە دۆخێکی زۆر ناهاوسەنگمان هەیە. کە دەست ڕاناگات بەو تیرۆریستانە. ئاشکرایە ئەوە پێویستی بە ئەنجامدانی هەیە و پێویستە شتێک بکرێت. زۆرێک لە ئەندامانی داعش دادگایی کراون وەک ئەوەی بیستوومانە، بەڵام زۆرێک لە کەمپی ئەلهۆلن، ئەگەر ئەوانە بگەڕێندرێنەوە بۆ وڵاتەکانیان باش دەبێت کە تۆمەتی زۆریان هەبێت بۆ ئەوەی بتواندرێت دەستیان پێدا ڕابگات. چەمکی دادپەروەری پێویستی بە تێگەیشتنێکی بەرفراوان هەیە. بۆ ئەوەی تەنها تۆمەتی تاوانکاری و دانانی تاک لە زینداندا نەگرێتەوە، یان دەبێت پێکهاتەیەکی چاکسازی بێت و پێکهاتەیەکی بنیاتنانی ڕاستی و گێڕانەوەی ڕاستی بێت. لە پێکهاتەی چاککردنەوەدا بەشێکی گەورە دەکەوێتە ئەستۆی حکومەتی عێراق و هەروەها قەرزی مانەوەی ئێزیدییەکان بۆ ئەوەی بە تەواوی بوجەیان بۆ دابین بکرێت و جێبەجێ بکرێت، بەڵام کۆمەڵگەی نێودەوڵەتیش بەرپرسیارێتی لە ئەستۆدایە، بۆیە ئێمە بەدوای ڕێگەیەکدا دەگەڕێین بۆ پشتگیریکردن بۆ ئەوەی بتوانین بەشداری بکەین. مراد ji ber çî Iraqê daxwaza dawê înana erkê vê tîmê kir? Unitad. Ya tu zanî reyê min meselekî siyasî bû. Ji Iraqê re meselê meselekî siyasî bû û bi rastî jî melefê Êzidîya ji wan re ne wisa giring e. Yanî wan Ez bijim dihisiyan eneho ew Unitadê bitir terkîz li ser Êzidiya kiriye û ji wan re wisa giring nîne. Mixabin rastî, mixabin û her xisaret bo Iraqê jî bû. Yanî Iraq derfetekî Iraqê hebû her hosa yanî ew endamê DAIŞ ji derveyî Iraqê ve jî ewan şiyan bêne mehkemê li yanî li Iraqê de jî xaricî Iraqê de heke ew mekanîzm ew aliye çêbûyî bi kar înabana. Bitirî 2500 melef yê DAIŞ kom kirin Unitadê li xîlalî şeş sala de. Unitadê bitirî 120 milyon dolar mesref kir li vê meselê meselê tehqîqê. Gelek ya muhim e û taban taliya vê salê ne taliya sala dê taliya vê salê karê Unitad yanî bi temametî ew ê sekinê li heyva neh. Ev sal yanî piştî çend çend hefteka wê sekinê. Gelek ya giring e mîkanîzmek bête çêkirin li UN-ê de bête çêkirin ke ew tehqîqa hatî kirin, ew me'lûmatê hatine komkirin yanî her hazir bin bo her dewleteke bixwaze bo dijî endamê DAIŞ yanî mehkemeyê veke ev Êzidiya û her wisa UNITADê piştevaniya bitirî neh mehkeme heta niha îro vebûn li Elmanya û li dewletê dîtir li Swîdê niha yek çêbûye û li Holendayê wisa. Ya muhima bi rastî hima heke Iraq mehkemeke çêneke jî a muhima ev mesrefa hatî kirin û ev yanî karê qurbaniyet Êzidiya dayî yanî qurbaniyet Êzidiya û zehayet Êzidiya hatin tehqîq vekirin geleke me'lûmatê xwe danê tê ya muhima nehu edalet li vê meselê û mehkeme bêne çêkirin. Belê, ez zanim ev pêngava gelek giring e li gora ku li hatiye behskirin çiku me bihîst ku xanim Bedvan Şag got ku ev dê bibe pêngavek yanî eger bibe ev edalete berev lihevhatina pêkhatên devera Şingalê ku hinek ji endamên êl û eşîretên ereban li wê deverê ketibûne nav rêxistiya Dewleta Îslamî DAIŞ û gelek ji wana jî dest hebûye di tawanên cînosayda dijî sivîlên êzdî de. Em guhê xwe bidin baweriya wê dîsan em ê vegerîn cem we. ئەوەی پەیوەستە بە ئاشتەوایی، کاتێک ئاشتەوایی خاوەنەکەی قوربانییەکانن، لەو حاڵەتەدا ئەوە بڕیاری ئەوانە کە ئاشتبوونەوەیان بوێت یان نا. پرۆسەکردن و میکانیزمی ئەم کارە، ئەوە حکومەتانی کۆمەڵگەی نێودەوڵەتی ناتوانن ئاشتەوایی بەسەر خەڵکدا بسەپێنن. نبراس یعنی ئەف مەسەلا کو عەدالەت هەبتن li gora karbidestên Emerîkî pêngaveke bo ku xelk li hev bit bikar gelek bijgîtin xelkê deverê. Yani ev mesela vegerandinê yekî dî yani avakirina Şingalê babetekî dî ye ku tê behskirin. Ew jî girîng e da ta xelk bikaribitin jiyana wan edetî bit heta bikarin gelek bijîn. Belê ya. Yek ji tiştê serekî wekî te gotî bo me Şingal rast e as yê giring e alî asayîşe giring e zivirandan xelkê me bo Şingalê giring e bes her tiştê serekî hêşta miletê me ke îroyî pêdivî ye ew jî tişt pêdiviyê serekî em wekî dibêjîn êk jê wekî noke me behsê kirîn Xelkê me ke gencên me yê di Êzdî hêşta pêdivî bi xwendinê ne. Hêşta bi wan nehatiye çareserkirin. Ev tişta ke medresê di wan gelek hatîne têkilkirin ji ber ev erîşê hatîne bi serê me Êzdîya li 2014 vê ji ew êk ji tiştê di girîngî êz xwandina miletê me yê Êzdî ji hemû aleyê tê avakirina mal û hevberdestkirina pêdiviyên serekî ya li Şingalê bi taybet jî devereke gelek mezin di vîdeoya de em dibînin. Ku wêran bûye. Lê mesela ser mesela edaletê me baweriyeke dî heye ew jî Nadia Newrozov berêvebera cêbicêkar ya rêxistiya Yezda ku endama grûpê çalakvanên Êzdî bû li wan civîna me dît di tevaya civînan de jî beşdar bûbû. Wê hîvî kir ku Amerîka rolê bihêztir bileyîze ji bo parastina belgeyên tawanên cenosaydê. Em dîsa guhê xwe bidin wê. Amerîka şirîk û dostekî gelek girîng bû di mijara dabînkirina alîkariya diravî de ji saziyên civaka sivîl mîna Rêxistina 11 û komelên dî da ku em bikaribin mijarên berpirsyarkirin û edaletê têxin rojevê. Lê ji bo qonaxa li pêş me, ez bawer dikim divê Amerîka pêngavê bavêje, bi taybet hemberî dawîkirina tîma lêkolînê ya Neteweyên Yekbûyî ji bo berpirsyarkirina DAIŞ'ê heta ku were piştrastkirin belgeyên tawanên DAIŞ'ê berdest bin. Her wisa karî di gel welatên dî, bi taybet di gel Ewropiyan de karê bi hev re bikin û tekezî li ser edaletê bikin. Piştî karê tîma lêkolînê ya Neteweyên Yekbûyî bi dawî tê. Mela tu dê bêje me Natya mebestê wê çi bû rolê Amerîka bitir bileyîzitin ji bo mesela belge bêne parastin yan jî kar bê kirin li ser mîkanîzmekê ji bo mesela edaletê? Tu zanî ev bi rastî meseleka mueqed e piçekê. Ji ber yek mehkemek nehate çêkirin, ew dadgeh nehate çêkirin piştî ew tehqîq çêbû. Me dixwest wekî Êzidî, wekî qurbaniya li her cenosaydekê me dixwest piştî tehqîq hatî çêbûn, me dixwest mehkemek çêbibe ya dewlî çêbibe ya ya Iraqî û dewlî vê re durist e dîsa. Ji ber bi hezarê DAIŞ li Sûriyê ne, li bi hezarê DAIŞ li Iraqê ne, bi hezara li Eqlîm Kurdistanê ne. Bi hezara û bi seda ji derve ne. Prosek divê ew endamê DAIŞ hemû li prosê re derbas bibin da em bêjin niha tu zanî Amnesty em bêjin Amnesty ew ew efo kirin efo kirin bo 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 DAIŞ lê heta li Sûriyeyê bo qewetê qesdê berî çend rojeke bi seda derêxistin ji hepsê. Hikûmetê Iraqî niha îro biryareke li ber parlemanê de ye ka ew DAIŞ li hepsê de û zindana de ew yanî biçin ew derêxin ji hepsê bê mehkeme bê ey tişt. Bi ca rastî ev meseleke ya mezin e û ya mueqed e. Ya muhim e muhim e inhu Êzidî bişuxulin hîj li ser vê kê ka yan ewel şî ya mehkemek mehkemek ve bêt da ka mehkeme ve nebû jî ew tehqîqa hatî kirin hetanekî îro meselen em em bişên wê bişîne mehkema ka ji derveyê Iraqê bê û xasan ji derveyê Iraqê bê. Ez bawer dikim meselen çend dewletek niha dixwazin mehkema vekin dijî DAIŞ ya muhim e ew tehqîqa hatî kirin ya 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 mewcûd bê ew ya mutewefir bê ji wan re. Yanî min dixwast Mirad em bizanîn xelkê dî jî ku li civînan amade bûn baweriya wan li ser yan yan jî bersiva wan ji bo van civînan û û sozên Emrîkiyan didane Êzidiyan bi taybet jî di bîreweriya deh saliya komkujiya li Şingalî bûyî çendek ji wan me hene li kongreyê amade bûn em baweriya wan bizanin. Îro me helkefteke bîrwariyê ya girîng li Washington hebû. Ez serbilind bûm di gel jimareke dî ya rêberên civaka sivîl a Êzîdiyan beşdar bim ji bo gotobêjê li ser çendîn zehmetî û aloziyên ku rastî Êzîdiyan dibin, bikin. Ew aloziyên mezin mîna nebûna edeletê ji qurbaniyan re, nebûna ewlekariyê û nebûna delîveyên vegeriyana bi rûmet ya awareyan ji Şengaliyan re heta ji jiyana nexweş a kampan rizgar bibin. Ji me re geleka muhim e em hatine Washington DC da dengê miletê me em bigehîne hikûmeta Amerîka û ew kesên vên alîkariya miletê me bikin. Ev e bû deh sal heta nuha çi tişt ji miletê me re nehatiye kirin. Iraq dewleteke dewlemend e. 153 milyar budget heye her sal, îsal û sala çoyê jî 153 milyar. Çawa miletê me heta niho di bin çadira de ye. Nikarin herine Şingalê. Ev yanû mirov fam nake ka çima ji Êzidiya re nayte kirin. Li demê ku Êzdî li Şingal û li seranserî cîhanê jî bîreweriya deh saliya wê komkujiyê dikin ku li gora Kongresa Amerîkî û parlemanên çendîn welatên Rojavayî û dehan saziyên nîvnetewî jî bi cenosayd hatiye binavkirin, çalakvanên Êzdî û rêberên civaka sivîlên Êzdiyan li Washingtonê wekî me gotî bi mezina karbidestên Amerîkî re kom bûbûn ji wana Wezîrê Derve Antony Blinken. Blinken gote endamên Şandê Êzdiyan em tekezî li ser pabendbûna me ya piştgîriya berdewam ya asayîkirina jiyana civakên ku herî zêde ji destê DAIŞ zirar dîtine. Her wesa dadgehkirina berpirsên wê kuştinkarî û misogerkirina ku ew careke dî dubare nebe û DAIŞ qet nevegere. Em vegerin cem mêvanên xwe. Mirad tu li civîna digel wezîrê derve bûyî ku civîneke gelek girîng bû rast e li hefteya borî bû lê min dixwest dîsa ez bizanim yanî te çi ji wê civînê wergirt û tu çi jê têdigehî? Çi peyam li wê pişt wê civînê hebû? Taban ew ew reportê me nivîsî, hel ew reportê me nivîsî yê her serokxrawê me yê FYF û YESDA û û Akademiya Şingal ew report me da me da wezîrê ji derve û her yê dîtir jî civînê dî jî me kirîn û yanî munaqeşe me jî bi rastî li ser wan babeta bû, ser babetê îdarê bû. Mesela dixwazin Şingal û Sehlnêna bibine du parêzgeh lê Li Iraqê de ne wekî qada bimîn bûne du parêzgeh. Li aliyê emnî de ew jî, li aliyê asayîşî de û daxwazî me ew bû ku qewetê Êzidiyê yê çek hilgirtîn yê girêdayî bi her layanekî siyasî ve bê, daxil ve ya ji derve ve hemû li ser Wezaretê Dîfaa û Daxiliyê bêne yanî xwe bêne ser wan yanî grûpê Wezaretê Dîfaa û Daxiliyê. Ya dîtir jî mesela vegirana Nazihê Êzidiya me Naziha û koçberê Êzidiya me me telb ji wan kir ka ew jî alîkariya me bikin ku hikûmeta Iraqî bitir pere terxan bike bo vegiranê bo ji du milyon û nîvek yan çar milyon dînarî Iraqî ew ew ê meselê pitir piştevaniyê bikin û li meselê edaletê jî me munaqeşe kir meselê ka piştî UNITADê çi wê te kirin. Ew wezîr got got em piştevanî Êzdiyane bi her şiklekî em mesela me çê bibê ke ke meselê em bêjin zivirandina xelkê ke meselê ê emnî dixwazin meselê û bi rastî zanî mewqifê Emrîka mesela Tîfaqiya Şingal piçekê Emrîkî dixwazin Tîfaqiya Şingal meselen bête tetbîqkirin lê bi şiklekî bi şiklekî şiklekî êzdî bixwazin. Nivras pirsiyara min ji bo te û her renge pirsiyara dawî bitin. Ew e navendê we Atlantic Council gelek nêzîkî Iraqê ye û berî çendekê me dît Serokwezîrê Iraqê li Washington bû. Ca û navendê we çawa dibîne bersiva Iraqiyan û Serokwezîrê Iraqê ji bo mesela Şingalê? Belê, wekî te gotî wextê li gel hikûmetê Iraqê behsê dikin. Dibêjin me gelek meşrûî kirîne li Şingalê, gelek tişt tê avakirin li Şingalê bes em behsî nakin, xelkê me yê Şingalê nabînin. Yek ji tiştê serekî ke me dîtî wekî Atlantic Council ke Iraq gelek tişt tête ji aliyê hikûmetê de tête damezrandin bes nagete xelkê me yê Şingalê. Em vî tiştî gelek care ji siyasetê ev e jî wekî dibêjin Sebeba wê siyasetê Iraqê ye yan naçite destê ê xelkê me yê Şingalê. Wekî me gotî çengû Şingalê li destê Neynewa de ye. Her meşrûekî bête kirin diçite lav Mûsil behra bitir yan jî her diravekî bête ew kirin bo Mûsil çit yan jî bo gelek deverên dî. Ev damezrêner û serokê Akadîmiya Şingal ji Nebraska bi Skypeê bi me re bû rastexwe û her wesa li vir li stodyoyê jî xanim Nibras Basidkî ez navê te durist dibêjim? Belê. Gelek spas. Spas bo her duka her sax bin. Piştî vê navberê em dê bi careke dî vegerin cem we. Careke dî bi xêr hatin çavê Washington namzetê hilbijartinên Serokatiya Amerîkayê yê Komarî Serokê berê Donald Trump û berbijara Demokrat cêgira Serok Joe Biden Kamala Harris dest bi êrîşên li ser hev kiriye û gelek caran jî tirana bi hevûdu dikin di hewla rakêşana piştevaniya dengderan de ku hêşta biryar nedane dengê xwe bidin kê bi taybetî li wan wîlayetan ku piştevanî li her du partiyan nêzîkî hev e. Pêşbînî heye li sê mehên dahatî û heta roja hilbijartinan li 5 meha 11 çend bê ev kempên germ û gur bibin. Ji bo şirovekirin û pêtir zanyariyan li ser hilbijartinên Serokatiya Amerîka hevkarê min Robîn Rejvan niha li stûdyoyê bi min re ye. Robîn tu bi xêr hatî. Spas Dexîl. Em dibînin yanî piştî Biden ev du hefteyê di borî piştevanî li cêgira xwe kirî me dî rawergirtin wesa diyar dibûn ku Biden Li paş Trump e û fişarek mezin a Demokratan dikete ser Biden heta ev pêngav avêt. Niha di gel ku Kamala Harris cêgira wî ket wekû namzet hat diyarkirin, piştevanî lê hat kirin. Kampêna wan germ û gur bû, kêmanî ew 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 nakokî nav Demokratan kêm bûn û parekî gelek zehf jî kem şiyan kom bikin. Hinek dibêjin ev meha hingivîn bû, wekû dibêjin na meha hingiva Kamala Harris bû. Heta kengî yê bidome? Yê gelek bidome? Dexî li gor rapirsiyên dawî, anketên dawî bi rastî ez nabînim ku meha hingivîn e. Ez dibînim ku tiştekî mayînde be heta ku eger rûdanekê em bêjin çaverêkirî tiştekî xirab çênebe Wisa xuya ye ku Harris zindîbûnek, geşbûnekê mezin aniye nav demokratan. Wekî te jî got pirsgirêkên heyî hatiye çareserkirin û taybetî eyaletên, wîlayetên qada şer ku te gava din jî behs kir ku heft eyalet istan hene li Amerîka wîlayet ku Arizona, Georgia, Michigan, Nevada, North Carolina, Carolina Bakur û Pennsylvania û Wisconsin. Ev ferqa ku Trump li pêş Biden bû te jî behs kir aniha Kamala Harris gelek ji wan ferq girtiye û derbazî pêş bûye jî. Û ji ber vê yekê jî ez bawer dikim tiştekî mayîndî ye çima? Ji ber ku Harris bi emir temen genc e, jin e, koçber e. Yani gelek nasnameyên wê cuda hene ku Biden da tune bû. Ji ber vê yekê jî gelek pispor bawer dikin ku ev mayînde be. Diyardek dî me dî van çend rojên borîn Robîn ew jî ew e bo nimûne xort xortên reş yan zelamên reş bo piştevaniya Kamala. Zilamê spî ji bo piştevanî kirina Kamala ew bû li ser web ser online dikin bi 200 hezaran tên bo piştevanî kirina wê. Ev jî yek ji diyardên nû e ku wê xistiya kampênê de lê ew wê çendê karîgeriya wan hebe li ser wan wîlayetên ku tu dibêjî cihê şer in. Wextê em bêjin cihê şer in mebesta me ew e piştevanî li her du partiyan nêzîkî hev e Ka kiyê bibe kî car caran demokrat in car caran Dexil 50 wîlayetên Amerîkî 43 ji wan diyar e encamên wan diyar in yani komarî yan demokrat ew pir û hindik ew diyar in lê heft hene. Gelek ji wan jî mezin bûn nimûne Kalîforniya, Kalîforniya, New York, Texas rast e. Yani ew gelekî giring yani gelek min dixwest ez vê bêna bêjim bûre Robîn gelekî giring in ew çiku jimarê di wan gelek pitir in lê Bo nimûne em bibînin Kalîforniya piştevaniya Demokrata dike, New York bi heman şêwe, Teksas ya Komariyan dike. Belê. Lê ew zû zû nayê guhartin. Belê. Lê ew ev heft wîlayetên ku em behs dikin, mesela Arizona 11 desteyê hilbêjer heye. Belê. Em bêjin Georgia 16, ji te re bêjim Pennsylvania 19. Ji ber vê yekê jî kî wan li wan wîlayetan bi ser dikeve, Hilbijartin encam li gor wan diyar dibe. Mesela em bêjin niha Pennsylvania cihê ku serokê niha Biden jê dayik bûye 2016 Trump serketiye. 2020 Biden bi ferqekî biçûk bi ser ketiye. Ji ber vê yekê dibêjin qada şer yanî destguhertok yanî risasî purple state dibêjin çünkü Amerîka red sor Komariya temsîl dike, şîn jê demokrat in. Bes ew dibêjin pêwazî, risasî. Ji ber ku çikî ku Di nêva her du qada Virginia jî wîlayeta ku em tê de heman tiştek e. Gelek car dengê xwe dabû Komariya lê wextê Obama dengê xwe dan Obama û her wesa Biden jî. Lê niha guman heye ew bike. Robîn babetek herkî giring ku çavê her kesî lê ye li van rojan Kamala Harris Cîgirekî destnîşan bike ji bo ku bikeve hilbijartinê bi wê re û eger serketin ew bibe cê wekû ça cêgirê wê di di Koşka Spî de. Behs heye her li wan wîlayetî ku tu behs bikî yek ji wan wîlayeta yan yan fermandarê yek ji wan wîlayeta be. Rast e Dexîl niha pêş hema hema êdî bûye tiştekî misoger garantî ku Harris Berbijara Partiya Demokrat e. Îro Serokê Komîteya Nîştimanî ya Demokrat e jî got tenê Harris bi dest xistiye ev hejmara pêdivî. Niha çavere ye ku birêz Harris van rojana cîgirek destnîşan bike. Li Amerîka serok û cîgirê serok bi hev re tên hilbijartin. Wekî wekî lîstek tê hilbijartin. Û çavere ev bibe zilam, mêr. Ji ber ku Harris bi xwe jin e, çavere ye ku cîgir bibe zilam. Û çar navên girîng derketine pêş, piştî nêzîk deh nav hebûn berê bes a niha çar nav pêşketine wina fermandarê waliyê Kentucky Andy Beshear, yê yê Pennsylvania Josh Shapiro, Minnesota Tim Walz û her wiha senator Mark Kelly ji Arizona ev bi xwe jî yek ji wan yanî ji wan Josh Shapiro Pennsylvania cihê ku te behs kiriye yek ji van wîlayete ne ku 19 delege ve hene û pir pir çaverêye şerekî pir dijwar çêbe. Bê ku bê ku partiyek Pennsylvania wernegire pir zehmet e seroktî qasa spî jî bigire. Ji ber vê yekê jî çaverê ye ku yek ji van wîlayetên ku şer tê de heye hîn ne biryar nedeye ji wan li wan be da ku gelê vê derê hilbijarên vê derê jî piştexwaniya bikin. Wekî mînak Arizona Eger senatorê wan bibe cîgirê berbijarê cîgir, hingê gelê wê derê bi heveskarî piştevanî lîsta serok dikin, serokê em demokrata dikin. Ji ber vê yekê jî bendewarî heye, çaverê heye ku ji wan em bêjin Pennsylvania, Minnesota û Arizona yek ji wan be. Û mesela Minnesota bi xwe jî dibêjin dîwara şîn, blue wall dibêjin. Yani Michigan, Pennsylvania, Wisconsin. Yani hemî bo armancek ev nav derketine pêş. Lê bêguman hinek kes dibêjin navê Josh Shapiro gelek li pêş e ji ber ku Pennsylvania pir pir girîng e û bixwe eger hebe dibe cîhûya yekê cîhûya yekê ku min dixwest behsê cihû xanima wan bikin. Belê bes Robîn tu dizanî mesela eger hate hilbijartin weke Kamala Harris dê bibe yekem jina reş. Yekem jina ku dê û bavê wê ne Emerîkî bibe û yekem jin jî bibe seroka Amerîka. Lê gelek dibêjin bibe nabe ew guman heye yanî. Lê jin bi xwe diyar dibe ku tiştekî kifş e diyar dibe jin bi xwe gelek girîngî didin. Yanî jinên gelek jinên ku belê ku xew nedidin nav siyasetê dibêjin êdî dem hatiye ku Amerîka jinek. Bê hilbijartin. Û ta dexil ji bo temaşevan me xalekê girîng jî birêz Harris dayika ve Tamîl e. Ji Hindistanê li Tamîl e. Buxa jî gelekê bin dest de ji mej ve tekoşînê didin yanî pir kes dibêjin rewşa penaber jî fam dike yanî heveskariyek nav penabera de jî heye. Helbete yekem jin bû bibe cêgira serokê jî. Robîn gelek gelek spas. Spas. Bi vê çendê jî em tên dawiya bernama Çavî Washington heta careke dî em digihîne yeke ve dexîlê şeva we hêviya xweşî ji we re dike û bi dua.